Kak Îsmaîl, sebeb çi ne tu nuke li devera Barzan nemayî tu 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 li cihekê ne diyar dijî? Sebeb çi ne? Belê. Sebebê vê çi ne? Em wekî Barzanî, em wekî Barzanî me bawereka hey mişayixê Barza yê nîşa me day, bab û bapîrêt me li sewê bîr û bawerê tê çûyî. Bîr û bawerê Barzaniya eve ye ku hereka mişayixê Barza ew ilen meseleka ruhanî ye, meseleka çêkirina beşer ye. Yanî ku beşer tu wê rêkê de dibîte mirov, dibîte îsanekê pakij, nahiyê exlaqî ve, nahiyê dê çî bû însaniyeka kamil. Belê. Vêca li vê hindê ve eve nahiyeka dînê ve eve tiştê bo me beyan kire. Ya dî. Baş e, bibore kak Îsmaîl bû ji ava nûke çê dibî eksî vî tiştî ye. Ava nûke heyî. Belê, ma nûke ez dê bo birayê xwe bêm. Mişayxê Barza vêca du cihetê tey bê. Eke beşer li batina xwe şerê hewayê nefsa xwe kir, derêş îtaeta xeyrî Xwedê pê nesîb kir. Belê. Eger di qelbê xwe de bi nûra Xwedê hîdayet hat, derêş tabi'ê îmamê zemanê Xwedê bî. Yanî batinê beşere du pişk e, hem hewayê nefsê ku merbût e bi şeytanê ve, hem nûr û hîdayeta rihê ku merbût e bi Xwedê ve. Evel derê li meydana emel de dê îspat bî. Çakê di me Ehlê wê nûrê bûne derê îspat kir ku bi hîç şêweyekê naşne jêr barê taxûtê di zeman. Yanî ev ê nûke ehlê şeytan in tu dibêyî. Belê ma nûke dê behs kem. Belê. Eva me Barzaniya Xwedanê alemê emir kir piştî herba duyê wextî herba yekê Siltanêt Osmanî têk çû. Hakimiyeta Îslamê ser erdê nema. Ferense û Îngilîz hestan ser erdê ummetê Îslamê kire parçe parçe. Belê. Emîlê xwe danana ser. Mirovê hişyarê layê Xwedê wekî Şêx Ehmedê Barzanî, Şêx Şêx Mihemed, Şêx Ebdulselam, Şêx Seîdê Pîran, Şêx Mehmûdê Nemir. Evane ve derse nîşa me neda, eve dîneyê tehrîf bûy. Eslen nek mesela Barzan. Belê. Heta heme lanek. Eve rêbaza vaçaka ku şorişek bûy ziddê fikriyeteka çepela taxûtî zemanê de bû hindê ku bên ferhengê mileta û a îqtîsadê milete xirê talan biben. Hestan ve fikriyete çê kir kurdatî û erebatî û ecematî û mafê mirov wo şikli wekî danay ebeda vet rêka barza da nebî rêka dîne da niye çunku mesela me meseleka dîniye bi xwedê ve merbût e. Êre erdê xwedê ye xwedê pêxemberê te nare rêka nîşa me day îllah ve dinya ku ulûmeka tecrûbî ye. Û ya pîrozîşe bi jêr fîltera ilmê wehî rabijî. Ilmê wehî ku nûrê di berheqê di Xwedêyî ne, beşerê di arif in bi zatê Xwedê, eve dê di wi nûre raçî, çakê di Xwedêyî çavê di besîretê tey dê vejwêre. Yê dirist bû me dê danên, yê xirabî jî diavêne din. Çiko mesela me meseleka exlaqî ye pes madde bi tenê nîye. Baş e. Hem mesela Kak maddî, hem Îsmaîl. mesela manewî vê kira çîn. Yanî mesela madeyî dê di qelbê çaka de analîz bît, dê te vejiyartin paşî dê bo me beyan bît. Eve dinya wê hatê çêkirin. Yanî eve ilma tecrûbî tibiyat ilmê wehî ra çît bo me vê te vejiyartin. Eve rêbaza çakêt me ku wa ziddê vê ku fikreka çepel yê hatiye ser de bêt viştey me dizî û çê nehêlî Erzişêt exlaqiyêt beşera nehêlî çakêt me emir kir bê îna li viran em qebîl nakin. Xudanê alemê sûîse xwar. Emir kir millet û binemal min tê biriye we nakim hukmê kufrê bê fisa bierdê. Eve yek. Belê. Emir kir îslam heme birayetiyê kin. Eslen kurdatî ku bênê lefzê kurdatî. Berî ku bênê em kurdî, berî ku bênê erebî, em îslamî, îslam dê me xir beke. Eva hemû meqasedê bi exrazê keçikokanê seltenet telebiyê ne, bo hindê ku belê eger em hakimiyeteka Xwedê ser de qebîl kin, ew ferq û cudayê nake mabeynê kurê seroke û mabeynê kure feqîrekê, mabeynê bême birayê xwe. Eve tişte bes kêrê dê çêbî ku fikriyeteka bêxwedeyî bête ser erde bi beyanê ser ve zorê ciwanê mafê mirov e bêt vi serwetê exlaqî me bistînî. Kak Îsmaîl ev tişte. Şêx Mehmûd e, Şêx Ebdulselam e, yê gotiye me. Belê. Şêx Ehmed e û heta Şêx Seîd e. Vane serê xwe li sevê dane ku Kurd azadî bijîn. Azadî di mezhebê Barzanî û mezhebê Îslamê de. Şêx Xurşîd, Şêx Xurşîd di vê babetî de hebû. Ew jî wekî wa bû an an yê cuda bû? Belê, belê, Şêx Xurşîd çakekê mezin bû. Ew kes bû ku babet bû piştî xwe dane berê milet bi te tefrêka xwe dê. Belê ew jî tehrîf bû. Yanî ev ê dîv Şêx Xurşîdî re, ev ê dîv neviyêt Şêx Xurşîdî û kiça Şêx Xurşîdî. Çend girêdanek vê terîqê ve heye? Ev vê gotina tu vedibêjî çend girêdanek pê ve? Di bawera me Barzaniya de ku tu mala Mela Mistefayî welew birayê me ne, ez hez dikim wekî kurekê dilsoz Serdê Barzo bi nesîhetê bikim. Belê. Ku tu bû çiştekê zor kêmê dinyayî Em firotîn, mala babiş, mala bab Xurşîdiş eynî wetir milet firot. Milet dinya da. Hîn firot ne kê? Hîn firot ne kê? Kak Kak Îsmaîl hîn firot ne kê? Belê? Hîn firoştî ne kê? Hêr derê bira xulam wextî em razî bîn bi îtaeta xeyrî Xwedê ku kufra zeman ye. Mala bab Xurşîdiş razî bî bi wê Yanî xelas eva milete teslîmê teslîmê kêrê bî bête têkêxistin teslîmê ehdafê ecnebiya bî. Ehdafê ecnebiya ji veye miletê kurd bo mesleheta xwe carê dê şor pêken yekê ji dê se kursiyê danên bo mexsedê xwe paşî wextî expire bî dê şapekê lê den dê hat. Yanî ev. Illa miletê kurd yê ku do bigrî pê hîç şiklekê Ew aînê resenê ku pê twesî me pêk ve girê de wê çi neden, çi lo, çi bilay, çi loy dî. Baş. Em zanin ez lew wekî Barzaniyek, yê derê birayê xwe wekî Barzaniyek, kurê ve miletey me. Belê. Ne pê twesim diroyê dike Barzan bikem. Ne pê twesim diroyê dike birayê xwe kem. Belê. Ne pê twestim wi dîniş tehrîf kem heke li vê dinyayê taqî tenê may me. Bû. Çunku hêv derê Wa eve derse nîşan me nede. Em pênasî xiyanetê bikin. Heke nûke vê gavê ez vê rastiyê nebêm, ewwelî çişt ez ê xiyanetê li miletê xwe dikem, xiyanetê li serokê dikem, xiyanetê li miletê kurd, xiyanetê li ruha xweş dikem, xiyanetê li dînê xweş dikim. Yanî kî ne evê nûke kî ne evê nûke xiyanetê dikin? Qasda te rêberê me yê siyasî û dînî ne an bes rêberê me yê dînî ne? Yê siyasî jî li gel dane. Wextê em behsê em behsê dîne dikeyn, dîn mewzûek niye ku li dinyayê cuda bî. Dîn siyasetê cuda niye. Ev fikriyeteka xerbî ye yê hate dînekê sekular çêke ku di Barzaniya ebeden bawer vê bawerê niye. Vê fikriyetê niye ku hestên dîni li siyasetê cuda keyn. Dîn eslen esli dîni siyaset e. Esla siyasetê ji dîn e. Yanî Hêvkerê Quran me hey. Pêxemberê Xwedêy eva mewcûd em Îslamî vê gavê Kurd û Ereb regez Xuda ne emir kir Mela Mistefa. Dê çê dige Kurd û Ereba rûynê. Eva emrê Şêx Ehmediyê dige birayê xwe Mela Mistefay. Emir kir dê çê dige Kurd û Ereba rûynê tifaqekê dê çêken. Vê kila Înglêzê îstîmara Înglêzê dê keyne der. Her kesek bila se mezhebê xwe bî. Em heme birayê têkîn. Û bes hakimiyet hakimiyeta Quranê bî. Û Mela Mistefay, Mela Mistefay, Mela bibûre. Neçin kufrê bînne mabeynê xwe û ereba. Şeytane nekene bereba. Yanî kak kak Îsmaîl. Kak Îsmaîl dîtina te Mela Mistefay fermana Şêx Ehmedî cêbecê kir an çû bi dîv dinyayê ket? Îxtilafa îxtilafa Xudanê dige birayê xwe. Ewelen Şêx Ehmedê hîç xerezek ge birayê xwe Mela Mistefay nebûye. Hemed miletê Barzan zanî. Dilê pê vebû. Belê. Emir kir Mela Mistefa wê neken. Wê neken çin destê xwe dirêj kene kufrê yê hatiye nik min, hatine nik Şêx Ehmed Ecnebî gotê dê te keyna hukmet wekî emîrnişînê di Kuwêtê û Qeterê. Emir kir bêjo çi bikem bo hingû? Gotê îlla îtaeta me bikey. Emir kir heke ez îtaeta hingû bikem wê rojê heşra min a dige hingû da. Emir kir hesên lêre nemînin. Wekî min zanî kaxezê wa hîna bera xwe dan emir kir agirê berdenê. Hepsê dabî Xuda. Xudanê me bab û bapîrêt me yê pêşwî sedîne îstîqrara hakimiyeta Îslamê. Şêx Mehmûd, Şêx Ebdulselam yê gotin nebênê em Kurdîn heta nebênê em Îslamî. Quranê dê semê zê danên ge Ereba. Ge Kurda, ge Ecema, werin birayê têkîn ve Qur'ane dê heqê me de. Ne fukuriyeteka pîsa çepelê pinav zorê ciwan, pinav mafê mirov, ema di batin de jehreka pîs e. Baş e, baş e pirsiyarek ez dikim. Nuke Partî Demokratê Kurdistan û Mesûd Barzanî peywendiyet wan û têkeliyet wan gel Tirkî gelek quwet in û Tirkî dewleteka îslamî ye û serokê wê jî hizbeka îslamî ye. Tu vê çawa dibînî pa? Serokê Erdogan e. Ev derê birayê xulam. Qeziya hakimiyeta Quranê, hakimiyeta Quranê ferqe dike hakimiyeteka sekular. Hakimiyeta Quranê se kul û mezhebekê Îslamê lazim e, se Tirka lazim e, se Îranê lazim e, se Iraqê lazim e. Ev e merbût ne tiştekê ku bênê ez meselen terîqa me Neqşebendî ye an filan kes Qadirî ye an filan kes tabi'ê Şafiî ye an filan kes tabi'ê Henfelî ye an filan kes dînê xwe Îmam Elî werdigirî. Ev e ji der gorê niye. Ewelen qeziya Felestînê qeziyeke merbût bi hemû Îslamê ve, merbût ne taîfeka Îslamê ve. Heme mecbûrîn dîfaê Felestînê bikeyn. Eve yek. Hakimiyeta Quranê ser me xira wacib e. Erdogan ser ve sîlahe didete neftê û sîlahe xasten neftê, sotemenî û gelek tiştê diyê bo Îsraîl bed bin vera destê wî yê dige rejîma Sayonî vilayê yê dibêtê ez îslam im. Nexêr Barzaniya çica be newa îslametiyê qebîl nekiriye. Hêv derê yek ji bo birayê xwe bêm temamê ew kesê ku exrazê teskê dinya telebiyê tey illa li bin çetrê mafê mirov ew jî bidiro bidiro. Belê. Tê pê ez tên wat ser seltenete danên. Dînê îslamê seltenete qebîl nake ku bênê meselen mala Mela Mistefayê an mala xwe dane an maleka dî be paşatiyê biken se miletekê emwalê we bi tenê bi xwe biben. Eve dînê îslamê vê rê nade lew hakimiyetê îslamê Heta hukamêt ereb bi nav îslam in, qewmê wa îslam e. Emma mezinê to destê we ge ge kufrê yêkin. Eve ji te dînê me de niye. Eslen ve dînê înhiraf bû. Eve dîne qewm îslam tediya bi rasta bin hakimiyetê beşerekê heq ku heresê nîzama îlahî bît tediya bijît. Heta em bi şikleyne halê me dibe. Bi hîzbedê hût zor bin. Eve ji dê hût îzaf mekin. Baş e. Kak Îsmaîl ew nûke tometekê bo te çêdikin ku tu çibûye Kerbela û Necef û te milet li Barzan berev teşeyî'ê û şîatiyê dibir û te hewa ew dê te wa dikirin ya şaîrê mezhebê şîî dikirin û vîdyo jî belave bû. Eve çend rast e? Eve çawa ye yani? Dişê me bê ronkeyî. Ez emrê di Xwedane dê vegerim bo şêv derê babê min. Belê. Ezîz em miletekî eslen nik me nejad û reng û şikl û qewm û wek qewmperestî û eve şte niye. Kî wekî Xwedanê alemê dike, kî wekî Şêx Ehmedê dike, kî wekî Şêx Mehmûdê Nemir dike, di meydana emel de bo me wêrê barza. Hîç ferq niye. Şîe birayê me ne, şîeyê bên. Em tabi'ê dînê Muhemmedey ne. Bê îmamê zemanê kes xelas nabî. Em Barzanî ji vê qesê dikê. Ev birayê me ne. Me hîç toxî be dike birayê xwe yê îslamî ye. Şîe, sunnî em hemû birayê têkîn. Belê ez ê çûye Kerbela. Em ê çûye Kerbela. Kerbela Îmam Husên ne yê şîey tinê ye. Îmam Husên yê hemû umetê îslam e. Şêx Ehmed ne bi tinê yê Barzanî ye. Miroveke yê kamil yê hemû umeta îslam e. Baş bizanin eve xirb û exrazê teskê dinya xwe yê di baş de tîn lût ben nav milete belav dikin. Nexêr ez Barzanî me, tabi'ê dînê Şêx Ehmed û Barzo me, emma hakimiyet hakimiyeta îslamê ye. Hedefê me ew e îslam bi diristî heqê însanetê de. Baş e eve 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 nezera nezera Mesûd Barzanî de tawan e tu dikey an tawan nîne? Bi heqiya Xwedê swînd heke Şêx Ehmed Zahiriyê dabû. Wallah wallah da ve emreyke da bête kî destê xwe dirêj kete Îsmaîlê kurê Tanji dê çavileyên me de. Wallah heke Zahiriyê dabû. Ê pa nûke destê dirêj kene te û nûke destê dirêj kiriye te û min gulê bî û kurekê te an du kurê te jî digirdîn wek rehîn naberdin heta tu xwe teslîmî wan nekî. Belê eve yek heyve dawa kuştina min dikin, yek heyve. Belê ku Îsmaîlê kurê Tancî yê çûye Kerbela. Belê ez ê çûy. Nêzîkî 27 milyon kesoyê dihatin, nohet hikûmetê dinyayê li Emrîkeyê dihatin. Li nav ciyayê dihate, li Hindistanê dihate, Ermeni heme ciyayê dihate biratî em ê çûye Samarqeda mekaneka pîroz e, ferq niye dige çakêt me, çakêt me li win e, ewî jî li çakê me ye, rêbaz heme yêk e. Ebeden ev e ji der gorê niye, tiştekê zor e, esen ez şerm dikim behsê vê tiştekê bikim. Yanî kutov Seedê Barzo em pê nehestîn çîne Samarqedê me Husêne çakêt me Şêx Xurşîd, Şêx Xurşîd bi ehl û eyal ve yê çûye ser. Yanî ku tu bi milete heta ve heddeyî tûşî firîbê bibîne. Tu xîbê me ve nîne. Em heme birayê têkîn. Ebeden esen ve merzê cografyayê me nîye. Hêv derê vê bizane birayê min. Belê. Yekê Efrîqî gete dereca kemale însanîyet diriste hukmê li Barzanîya bike. Yekê Barzanî gete dereca kemalîyeta kemala însanîyetê diriste hukmê li Efrîqîya bike. Eva hudîdê cografî û qewmperestî û veştin nik me nîye. Em birayê têkîn. Miletê Barza heme birayê min e. Ez ê ku di xiyanetê li axa xwe kem û miletê xwe kem. Bawera wa wî. Belê em çûne Kerbela me yê ku dinasî. Gotê dê serekê li hingû deyn yê Hevlêrê bîn xerîba. Hatin serek me da. Çi mişkîle niye. Dest pê kir bi xwe. Gotê ya Elî em jî dibêne ya Xwedan hîç ferq niye. Em birayê têkîn. Yanî ew vîdyo dirûst bû, ew vîdyo hatiye belav ew vîdyo hatiye belavakirinê li Barza bû ne li Bilê bû ew ew hindek mêvan bûn hindek mêvan bû hewa hat bûn belê belê û ji bilî kurê te kesê dî hatiye girtinê ku wek rehîne Belê erê wala xwîşka min, xwîşka min, Belê. Babê min 40 kete sala, serok te zanît. Serok Vêca tu ça vêca tu çawa dibêje wî serok û tu dibêjî tu çawa dibêje Belê dayka min dayke şehîd e babê min ê hatiye şehîd kirin. Belê. Dayka min dayke şehîd e yê çûy xwîşka min siqete yê girte xwîşka min yê girte. Belê. Yê siqetîş e. Belê. Xwîşka min a digeda Viyan kurê min ê digeda Îmran û Sêddîn e. Erê. Raziye. Taleba û bê me birayê xwe Sebaha yê digirte xwe ez vê qesê lew nakim rastî ez ê vê axaftinê dikim ez ê şermê li xwe vedikim. Yanî ku tu serdê Barzan hinde çi bê şûr vebî. Kabra yê çîl gundê şire ez ve behsa min behsê mala babuwan e zor şer vebuwa wa ve agre xweş kir. Yanî gundê şire yê çin jinê vediguzin li tirka. Ew qebahet niye ema feqîrek bête mala mirovê bi xwe dest pê bike be Îmamê Elî ma Îmamê Elî çi ye Îmamê Elî heme îslamê ye çi ferqe tu dînê fiqhê xwe li Îmamê Elî wergirî ez dê Şafiî wergirim yêdî dê li Îmamê Ehmedê Hem yêdî dê li Ebû Henîfeyê wergirî yêdî dê li yêdî eva em îslamîn muhîm ew em îslamî eva şîe û sunnî û eva heme tefreqa destê xebîsê Emrîke û rijêma zayonî tê de îslamê tefreqê bêxte tê de. Me hîç tu xî dike birayê xwe di îslam nîne. Ev ê ji te dizanin miletê kurd heme. Xaseten em Barzanî. Min şîndê sexarî yê dibên bi kurey rêka Barzayê hêlay. Wallah wallah. Wallah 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 heme miletê Barza haşa kî miletê Barza. Rêka Barza têlî Îsmaîlê kurê Tanci nahêlî bes terîf pê dibê rêka Barza. Rêka Barza ew niye ku em dû dilê xwe terîf keyn. Rêka Barza hewe ku beşerê zemanê xirb azadî bijîn. Azadî bi meseba Barza yanî beşer veresiyên qeydê hewayê nefsê kevîte bin îtaeta Xwedêyî. Ev heye azadî di meseba me de. Ne azadî ew e hewayê nefsa mirov çi biya çi wê bike bê tê na wela ev heye mafê mirov. Ev e fikriyeteka çeqala kufrê hatê nav ebeden beşer gorê niye. Em birayê têkîn. Heke me çi tuxîf hebin gewa beşerê hey ku hakimiyetê bi dinyayê keftê destê wa bi xatra exrazê şeytaniyê xwe vêca ewwel serpêşiyê wa Emrîke ye û ew ê ku serp wan in bi xatra mexsedê teskê xwe ku seltenet telebiyê bikin ev ed rêka dînê daniye. Ez vinî nîsîhetê wekî kurekê dilsoz li Mesûdê ku wekî bavê xwe hesêb dikem dikem rîcaê li hingo dikem bawerê to yê tesik bes e bila bes bît berî hêvkenê Werin ke cîranê xwe pêk bên, eve Îran e, eve Êraq e. Em dê kutuv kufrê kêne berevan. Yanî kutuv dê bêne kufrê were berevan be. Ê baş e kufr berevan bî zû halê me dê vebî. Velayê dê neftê bixwe be. Velayê hindek yanî emro miletê Kurd vebiriya. Heto çengî em dê xwe kêne. Baş e kak Îsmaîl pisyareka dî yanî eva bes xetayet Mesûdî û kurêt Mesûdî ne an xetayet neviyet Şêx Xurşîdî û kiça Şêx Xurşîdî jî tê de hene. Û Kiça Şêx Xurşîdî ne wela kiça Şêx Xurşîdî feqîrê çi desthilat niye jineka kok e. Hîç eybek lê niye ema neviyê dixweşî de ewîş hez heb miletê Barza xerîb birayê xwe hesêb dike. Belê. Ema wey wekî nesihetek dikem bi rastî bi rastî neviyê şêx Xurşîd e ew baş dizanin ez dê vê axifnê xaseten taybet dê bo wa kem. Belê. Ew dizanin ka şêx Xurşîd çi emir kiriye. Emir kir eke ez ferqê kurê xwe û yekê ve miletê dikem emir kir bawer min neken. Ez gundê Şire kirime derê. Yanî gundê Şire wekî neferek xwe dihesêb dikir yekî li wa mala. Ê baş e ez ê kiriye derê, li dukana ez ê kiriye derê bi qesa wa. Ev e tiştekî zorê kirê bû. Ev e hîç min çi deng nekirine. Ez her birayê xwe hesêb dikim. Şêx Xurşîd emir kir ew ketê ku tabi'êt min in piştî min dê werê ken emir kir dê li gund aşkene derê. Bo dê werê ken? Eva mewzu'ey qemî hemû kes tênege bes miletê Barzo têdige. Xwedane emir kir. Wallah emir kir ew kesê ku milet û binemal dujminatî lê dike ez zanim feqîrê Barz e. Ez zanim tabi'ê Barz e lewelê diken. Çunku dige mexsedê dinya wa nakevî. Şexsê serokê dizanî. Gote min tiviya dige min dabey. Tiviya dige şexsê min dabey. Yanî dizanî babê min. Ehmed dizanin babê min kî ye. Babê min mirovekî muxlis bîye bo. Baş e kekê Îsmaîl, kekê Îsmaîl. Hîç te ez pê nastim bikem be vê hindê ku ez ê çime wêrê şola wêrê dizî û hîziye ez pê nastim xiyanetê li miletê xwe bikem. Kekê Îsmaîl. Çûme mesî ve mesûlê bi xwe dibe ve mesûlê bi xwe dibe yê bi xwe radikêşî alemî ji birsa mirî min got ez xiyanetê li miletê Barzan nakim ev e derse nîşa me nede. Nexwe ma îjo pê estim parê wergirim ez raçêkem. Hemû zanin ez mirovekî feqîr im, adî me, ez mêşevan im. Min mayê xwe di vir tey nekir sera hindê. Hezkî ey ji dê bi navê bavê xwe îmtîyaza wergirim. Min ew tişt nekiriye, ev e serok bi xwe dizanî. Heke ez xaîn bama, xiyanet min barza kiriba, ey ji do pê ez im têkel ûştim bim. Heke min dinyadarî kiriba, mala Şêx Xurşîdê dizanin. Dizanin heke min dinyadarî kiriba, dizanin ey do pê ez im wal xwe razî kem. Hele ku dî wa digeyê dî dujminatiya min kir. Sera çi? Sera hindê ku min gotê Îslam heme birayê têkin, tefriqê nêxine nav, bi navê Xudan û bi navê Babi dinyadariyê neken, eve tiştekî xelet e. Milet li xwe xir bikin. Îzin me li kî wergirtin? Di mesela Barza de hesaba ku kûr e ke ez behs kem. Eva mewzueka kûr e. Baş e kekê Kekê Îsmaîl pisyareka dî nûke me got Mesûd Barzanî kurêt wî neviyet Şêx Xurdşîrî layekê dî bes layekê di jî yê heyî Ke xwe serên Barzan dibînin, kurê Şêx Ehmedî, neviyên Şêx Ehmedî bi xwe. Aya mewqifê wa çi ye? Aya ew jî heman rêçika van girtiye pare û mensib û tişt dîtîne û ji rêka dirista Şêx Ehmedî dûr ketîne an an cuda ne ew. Em hezkê va jî em em ser wa jî baxivîn. Her qeseka ez dikem, her qeseka ez dikem, Xwedê pê şahid e. Ez bi niyeta hindê dikem ku miletê Barzo heme birayêt min in, heme mala min e. Bo başiyê dikey, bo çakkirinê dê digehe bes divêt mirov. Dikem da tişyar bin. Belê. Nabî bi malê dinyayê razî bîn. Kuro qîmeta beşer e. Ez baş e wê rojê cewaba Şêx Ehmedê çi bideyne me? Wê rojê cewaba Mihemedê çi bideyne me? Yanî em xirx û kirkeyn bo hakimiyeteka kufrê bi dinyayê razî bîn. Yanî eva nûke hey, eva nûke hey li Kurdistanê, eva nûke hey li Kurdistanê hakimiyeta kufrê ye. Hey mala te Xwedê ava ke. Û serokê wê hakimiyetê Nêçîrvan Barzanî, Mesrûr Barzanî, Mesûd Barzanî ne. Wek mensib wayê tey. Ez vê bizanim. Em Barzanî Eveya mezheba me, eveya rêka me tabi'ê dînê Mihemedê ne, em ê dige heqiya zemanê de. Heqiya zemanê kê ew e wekî Xwedane dike. Xwedanê alemê kefte hepsê çend sed, çend deh sala. Miletê Barzan nefî bû, miletê Barzan derpederê vê dinyayê bû, sera hindê ku hakimiyeta kufrê qebîl nekir. Emir kir. Şêx Ebdulselam temamê ulemayê di îslamê xirbe kir. Emir kir wê rojê ku mirîn cewaba Mihemedê çi bideyne ve? Bênê eve hakimiyetê kufrê hate ser ve erdê. Erdê îslamê xirbe beşî emîlê di xwe danane se ku xwe dane emir kir Seyd Îngilîzin e. Emîlê di xwe danane se emir kir wê rojê bêyne Mihemedê dînê te mefrûd hakimiyetê Quranê betal kir pêş çavê me kesên me çi deng nekirin. Şêx Ebdulselam emir kir sed sala li derzeberekê da bim. Rojê kerekê nanê cey bî. Yek rojê pitinê ji qebîl nakim bin hukmê kufrê bim. Eva dersê Barza ye. Bab û bapîrêt me bengo pîvazê têneçûne. Heta binemala Barzan vê dizanin. Ez wekî birayekê dilsoz si erdê Barzan vê qesê dikem. Baş e kekê Îsmaîl, kekê Îsmaîl. Ev dê dige birayê xwe yê Îslam pêk hên, hakimiyetê Quranê damezîn me şola fikuriyeta kufrê niye. Ka dê pêhesin vê ken eke veke miletê Kurdê rizgar bû çunku hakimiyetê Îslamê dê bêtê şexsek Qemîl kurê Mesûd bi teqwatir bî dê bêtê tibî ew mezin bî. Ayê dê qebîl ken? Qemîl bêtê kurê Celal bi teqwatir e tibî ew mezin bî. Dê qebîl ken hakimiyetê Îslamê? Hakimiyetê Îslamê kî bi teqwatir e? Kî pakêjtir e? Kî dilsoztir e? Kî zêdetir pêtasî xizmetê diket rêka Xwedê de û dê danê te pêşî. Mesela vê nuqtê ku em dînê Kurdistanê sekular e, dînê siyasetê cuda kire, ebeda toba estexfirullah veşteniye. Yanî ku tu hakimiyet destê mirovê Xwedê de nebî. Heke hakimiyet destê mirovê Xwedê de nebî, pa destê kî de ye? Hefsar destê tecale de. Hefsarê Kurdistanê bin verayê destê tecale de. Eve tecala Emrîkayê tên tu dibe bo xatir meqsedê xwe. Ev roj şer e. Yanî serê dê dinyayê Emrîka bi çi îzin hatiye re û miletê Kurd û Ereb û yêdî yêdî bikin. Mesele ne mesele Barzanî bi tenê ne. Baş e kak Îsmaîl. Xwedanê alemê Zahiriyê daba, vê gavê xwedanê alemê Zahiriyê daba, Şêx Mehmûd Zahiriyê daba, Şêx Seîd, Şêx Ebdulselam. Wellah da Kurda xir vekin ge Ereba da bêtê vêk ra Emrîkayê dê kê nedin. Di kutub çêbî qewmê Felestînê, Şêx Ehmedê baş guçû xwe bide vê axiftinê ser mesela Felestînê, yanî Kurdistana me xaseten bin hukmê me Barzaniya, yek beşer ne pênasê mezahirekê dike ser Felestînê, Şêx Ehmede çi 78 sal berî nûke şer bî ser Felestînê roja ku watu Şêx Ehmedê li Barza, yekê milete yê dibête ez benî şerê Felestînê ye, Cuyet hate erdê we dagîr ken, yê girti yil deşta Sînayê şer e, desta Sînayê Misrê. Xudan emir kir vê gavê xezeba Xwedê bo me bête, erde da biçîne xarê, xeseb bo me bê ecayî bîniye. Emir kir lez û bez tu bê tawarê biçî. Emir kir ve sê şeva li Îciziyê tu ez dervesime. Kak Îsmaîl. Xudan bête Ereb e, evro yek beşer pênehestê mizahirê bike li ser erdê Barza dijî Felestînê. Da bes Emrîke nexwe Emrîke eciz bibî, nexwe Îsraîl eciz bibî. Nabî, eve tiştek bi Barzaniya kufr e. Mesûd wekî babê min e. Min keyf pê tê. Min dilê pê ve. Heke sed car miletê Barzan min dikujî û saxbet bim. Ez pê nehestim xiyanetê li Xwedanê bikim. Ez pê nehestim xiyanetê li rêbazê bikim. Kî hindî binemala Barzan zehmetkêş were ser vê rêkê. Baş e kak Îsmaîl, kak Îsmaîl. Ez ê pisyarek werî ji te kem. Niha em ê dibînî Neviyet Şêx Neviyet Şêx Xurşîdî Kurê kurê Şêx Ehmedî û birazayên Şêx Ehmedî û neviyên Şêx Ehmedî wek dîtina tu dibêjî, wek gotina te dibêjî malê dinyayê girtî û yê dî parey û hezên xwe ketîn. Baş e bes ez li ber tiştekî bi te bêjim. Xelkê Barzan te hîviyek pê heye ku ew zivirne ser rêka dirust bêyî van. Me bêjin meşûl e ji neviyê Şêx Ehmedî nîne, kurê Şêx Ehmedî nîne, birazayê wî nîne, meşûl e neviyê Şêx Xurşîdî nîne. Em dê rabîn zivirîne ser rêçka bav û bapîrê xwe. Te baweriyek vî tiştê heye ku dê ev hereke çêbibît. Hedefa te jî ev e. Bê bi derê bavê min, miletê Barzo miletekê zorê pakêje, hemû dizanin mirov miletekê feqîr e. Baş e, ferz ke miletekê feqîr çi xwedêyî dê qebûl ket heme laha holê bikene. Yanî vilayê bi navê Bab Xurşîdê dinyadariyê bi milete bikin, vilayê bi navê Xwedane dinyadariyê bi milete bikeyin, bênê he Xwedane he Bab e. Milete serê wa girêdeyên vê Xwedane emir kir bizanin eve çi tê qemî hemû kes tê nege bes miletê Barzo dê têge. Ev taybet bi axivne min bo miletê Barzê hey. Xudan emir kir bizanin gelî milete, bizanin bê heqiya zemane hîç kesek pênasên ku xelas ke. Yanî beşer heke îtaeta heqiya zemanê xwe neke, hîç çakek pênasî malê xwe tê bike. Pen êre kes çi Xwedêya nabîn. Pen êre yewme ned'u kulle unasîn bi îmamihîm. Wê rojê dê gaz kene me, dê bêne here Xudanê xwe yê zemanekê wekî Xudanê dike em diristê îtaeta bikin. Se binemala Barza, se binemala Bab Xurşîde hem ya cibe, heme tiviya tişyar bîn, heme bêk ra başa sibetê mirî, caba xwe dê çi deyne ber huzûriya Xudan bênî ez benî îtaeta min kufrê me kir. Heker îtaeta kufrê bikeyn Xudan emir kir heşra me yê digewa da, ne heşra me digeşê Xurşîd û Xudan de. Hesêb se evro ye. Yanî evro heke meselen mala Mela Mistefay, Ku wekî bavê xwe ez hesêb dikim, heke îtaeta kufrê bikim. Mala Şêx Xurşîdî jî îtaeta we bikin, eve heme îtaeta kufrê hesêb e. Roja qiyametê heşrê we digewa do nehe. Kekê Îsmaîl, Kekê Îsmaîl, te gelek cara. Te. An hindek sunnetê dînet emel bînî. Vê tiştê zor tu bî bitirsîne Muhammed. Kek Îsmaîl te gelek cara got vê guftugoya me de te got Serok Barzanî te got Mesûd Barzanî wekî babê min e te gelek tişt kirin bes ewan fermana kuştina te ya dayî. Vêca eva çi bab e eva çi bab e û çi serok e tu dibînî hêşta dibêje serok fermana kuştina te dabî tu birayê kurê te girt bir û xîşka te girbî yanî ez vê ez vê piçek tê ragehim. Ez dê bo birayê xwe bê malûke gelek heye di gundê Barza de ez heme malekî xirabê di wekî min ê tê de başîşê tê de. Em em heme malek hesêbîn. Mexseda min ew e em malek hesêbîn. Baş e nûke tu di mala xwe de çend biçûk tê yê teyî. Tu dê vi malê mala xwe hesêb key. Qemî xirab haşa tê de bin baş tê de bin ema tu nisî heta çakê dê lê key. Mesela me em malekî Ez xir mileto bine mala bi mala xwe hesêb dikim. Serahet min ê axiftin. Dûr min we gote serok e. Zanî nik dar û ziyafey. Min gotê ez xulam. Ez kurê şeytancim e. Ez hez nakim xwe li kufrê girêdin. Ez hez dikim gebrayê xwe cîranê xwe pêk bên. Eve Îran e, eve Iraq e. Îmtiyaza dê li dest xwe dey. Paşî waj barî li me nayê. Hel wê rojê eve 5-6 sal e min we gotê setê nohet îmtiyazê li dest xwe day. Ê başe kufrê bû me çi kir? Ev roj dirist hewa ku Kurd gelêk pêk bê. Hekure rêka aqle hewa. Eve yeketî vilay ve partî vilay heyk hîzbek heyk navek babû çi nav me nevên. Miletê Kurd vê zor e li vi nava. Em îslamî bes e hiqûqê mafê mirovê kufrê bû xatra mexsedê şeytaniyê xwe bînin derxalê miletê xerîb û jar bikin. Em îslamîn birayê têkîn mezheb û çiş danê newêrê. Hakimiyeta Quranê, Quran heqê Kurd didê de, Quran heqê Quranê tî gel semê zê danê. Heke yeketî û partî Quranê dane nihên, şeytan berevane dê çi çêbî bû me. Heker Ereb û Kurd û Ecem û hemû fikra Quranê dane nen semê zê pa eve çi regez se ewa me nivîsî Îslam. Eve nifûsê Kurda Ereba xirê nivîsî Îslam. Baş e kak kak Îsmaîl. Îlla hêv kerê îlla Quran hakim bî eve dînê barze. Û destê mirovê salihî ji dabî hîç îlacê dî me niye miletê kurdê vebiriye. Baş e kak Îsmaîl ev fikra te hey û ev baweriya te hey dê tu berdewamiyê pê dey û geşê pê dey yan dê xwe radest keye Mesûdî û xwe teslîm key da kurê te û xîşka te azad biker wa mirova dê çi key tu? Te çi li ber e? Wellahî ez dê bi xwe bêm ez heme dinya ji bila bizanî ez mirîdê Şêxê Barzo me. Bi heqiya Xwedê çûn kutub Şêx Ebdusselam eveyê bên Kurd têv derê. Ez heta qiyametê heta ez ê saxim mehno. Bila ve dinyayê heme bizanê. Ez dijminê Emrîke û Îsraîl im. Bo çunku ewa çakêt me yê şehîd kire. Hel roja ewel Şêx Mehmûd Îngilêzê wana kir serê xwe hilda. Şêx Ebdusselam Îngilîzê şehîd kir. Îngilîz yan Tirka? Ku havê te hepsa Bidlîsê dirist e Kurd bûn, dirist e Kurd bûn. Bes emîlêt Îngilîzê bûn, emîlêt Emrîkeyê bûn. Vana wer Şêx Ehmedê kir. Xudanê me va kufreyê havê tê hepsê heta heta ez dijminê wan bûm. Bi heqiya Xwedê şûn kutuf Xudane emir kir bi heqê leyazar. Emir kir millet û binemal min tê biriye we nakim hukmê kufrê bête seva erdê ez mirîdê we me. Heke bi dinyayê ez razî bibama, dinya bo min zor bî, milet heme min nasî. Bes dîsa min dilê pê vebê qesê li xerezê nakem. Min sed car gotê, sed car ji bê me kuştin, min çi digeve milet heyîne. De ez mexseda xwe ev rû pêm. Mexseda min ev e. Ew hereka îslamê eva zîndî beramber kufrê rawestayî. Vêca çi li nav şîa bî, çi li nav sunniya bî, çi li nav felestîniya bî, çi li Îranê bî, çi li her cekê bî heme birayê min in. Destê tifaqê dê deynê yek. Kufra Amerîka û Îsraîl yek şape dê lê deyn ku ser erdê Îslamê nemînî. Paşî ebedel ebed şer naqewimî tebel Xerbê Asya. Eve xir fitna wan e û emîlê xwe yê danay yê talana dîn û dinya me dibin miletê Kurd vebiriya. Îslam xir sebê nuqtê em tê çûyî. Desthilata Kurdî dest. Her kesekê, her kesekê bo hakimiyeta Quranê bê ferq û cudayê hewil dide Îsmaîl birayê wan e û divê kira birayê xwe hesêb dike, çi li Seerdê Barza bin, çi li Îranê bin, çi li Iraqê bin, çi li Tirka bin, çi li nav Sunniya bin, çi li nav Şîa bin. Ebe dema ebe ji ser gorê niye. Ebe cografyayê Emrîke û Îsraîl bo mexsedê xwe yê danay. Îslam heme birayê têke. Her cekê mirovekê salih lê bî. Pê pasî xizmetê bike û xiyanetê neke û diziyê li miletê xwe neke, destê xwe bi serê feqîr û jara dabînî, Efrîqî bî, Ewropî bî, Seerdê Barza bî, cekê dî bî heme birayê me ne û cihê hindê tê de hakimiyetê Îslamê. Mirovê salih dê danê te ser hukme. Eva dîxer exrazeka dinyayî ye ya taskê dinyayî ye rastî bêzê binê vet bin. Baş e kak Îsmaîl, mebesta te em têgeştin. Yanî tu berdewam bî ser vê rêkê, xwe radestî wan nakey, xwe teslîmî wan jî nakey û girtina kurê te û xwişka te û. Ez wekî nisîhetkarek, wekî nisîhetkarek bi miletê Barza û meta Îslamê wekî mala xwe hesêb dikim. Min gote te, xirabê te wekî min ê tê de baş jî tê de. Malekî bo çi ez vê qesê dikim, roja ku tu mirî dê ve heq û hesabeyê dike me kin. Dê bêne me here, here Xudanê xwe bîne. Here ew kesê ku îmamê zemanê hin goye di zemanê de, aye te îtaet lê kir, te îtaet lê nekir, aye te pişt lê girt an te pişta kufrê girt. Çunku em bênê kutuf taxûtê zemanê me û tecalê zemanê me ku pêşî xwe Emrîke ye û Îsraîlîş weledekê heramzade ye yên Emrîkeyê peşî nameşrû yê hatiye wêrê, em wetif hesêb dikeyn Îslamîş wetif bîla teşbîh hakimê hey, Îslamîş heme ca di zemanê de yê wekî Şêx Xurşîd û Xudaniyê hey. Şert nîye Seerdê Barza be. Baş e. Îranê bî di piştê lê girim, Tirka bî di piştê lê girim, Seerdê Barza jî bî di piştê lê Baş e kak Îsmaîl. Kak Îsmaîl berî dîne pê berî du roja serokê hikûmetê di kenalekî Amerîkî de axift daxwaz ji Amerîka kir ku hêşta harîkariya wa bikin çekî bidenê para bidenê ji ber ku wesa diyar kir ku ev metirsiya nûke li ser wan bi taybetî dirûna û saroxa geleka mezin e û em neşên bergiriyê li xwe bikin daxwaz û rica ji wan kirin ku harîkariya wa bikin. Pa tu bi vê çi dibêjî? Belê. Eva jî zimnê wî projê hindê de ewa tu dibêjî. Yanî ewa tu dibêjî. Belê ez zanim. Belê bêşik min ê hay ji vê mewzûê hey. Ez batî heme miletê Barzan şermê xwe dikim. Baş e bû çi dê we bêyne vane bû. Yanî tu şermê ji xwe dikey ku we gotiye. Ez şexsekim ez şexsekî tenê we'de hebîl we'dê Xwedê ez şiş nîme ez feqîrekim. Heme dizanin şola min mêşevanî ye. Se erdê Barzan. Wallah wallah Îran û Êraq xema min. Ez dê razî kem. Çavê di Emrîke û babê wê dê înîne derê biratî. Dê ku dibe Emrîke rê şûna bo me danê. Ew xudanê alemê 20 salê keftê hepsê sexmeretî û Îngilîz e. Evro kengî bîne dostê me ev. Bes wê ve û kê ve. Ev e daxwazê batî li wa bikin bila bên birayê xwe îslam bikeyne bi xwe bigeyne fiyê. Baş e. Ev e Yeketî ye, ev e Partî ye, ev e Îran e, ev e Êraq e, li Îranê hukmê merceî ye, li Êraqê hukmê merceî ye. Yanî çar mirovê di xwe dê nav me danîne. Eyb nîye em biçin mişweretê digel Emrîkê bikin. Hezar salê dî heta li ser vê bawerê ne miletê Kurd we'zê we dê li evro xerabtir lê. Baş e kak Îsmaîl, kak Îsmaîl Amerîka neba miletê Kurd nedima li başûrê Kurdistanê. Saddam da binî li ser hukmî da gelek tişt çêbin. Çawa tu înkara vê dikeyî? Belê. Hêv derê heme ca mirovê di xwedê hey kes nê piştê lê bigirî. Da ez bi birayê xwe bêm Amerîka kî bi quwatê xist? Evê tu li bineretê bike çi te? Amerîka kî bi quwatê xist? Fîrewn kî bi quwatê xist? Nemrûd kî bi quwatê xist? Wextî îslamê besîret nebî, wextî îslam mirovê di xwedê nenasî, wextî îslam pişt mirovê xwedê girê nede malûme layî dê bi quwat kevî. Wextî heme bîne emîlê kufrê, wextî heme bîne taqet bû ê malûme layî dê bi quwat kevî. Ewro dê bi keyfa xwe dê ronak mekevî. Dê rêwşûna bo me danê. Parê Êraqê setê bîstê dide tevê parê neftê xirê destê Emrîkeyê da. Ê Emrîke tu bi çeq heke tu hatê Êraqê bigirê destê Sedamê bîniye derê bes dirû dike bo xatira bi nefteyê hate. Da bi dizî yek ya paştirî ji miletiş serê cihêla beralayî girê de da dûr bêxî li ferhenga dînê çunku heke li ferhenga dînê dûr neyêxî Ew pênasî diziyê bike. Ew tivê berakê li ferhenga dînî dûr bixî. Paş di pênasî dizî û talanê ke. Temam kak. Ew ê û halê çi? Heke wê rojê Şêx Ebdulselamê Barzanî, Şêx Ehmed di wextî şoreş kir, miletê Kurd qedrê xwe danizanîba, hemiya pişt lê girba heddê wa çi bî evro hakimiyeteka mezina îslamî da teşkîl bî. Împeratoriyetê Esmanê da vezivirî. Şêx Mehmûd çi eyb lê bî? Şêx Ebdulselamê çi eyb lê bî? Şêx Ehmedê çi eyb lê bî? Şêx Seîdê çi eyb lê bî? Wextî Kurd va mirova bi tenê têlên ê dikevine bin destê wa paş dibêne wala ekê Emrîke nebî dê tê çî? Haşa! Barzanî bi tenê dimîn nebe. Xwe dane emir kir taqî tenê dimîn mebe. Îtaeta kufrê nake. Kak Îsmaîl. Bila Barzanî nûkeş bila Barzanî bê bes erdê Barzan bû me bibînî bi heqiya Xwedê şîn hemû kufr tê te me nevîşte. Kak Îsmaîl miletê. Başêrekê keçikê Xezze başê derê. Temamê eber qudretê dinyayê lê den bes eqîda hey. Eqîde bo kurdê nema taze du pîrejin bên bes e kurdê xere dê tê ber hewceyî niye. Bo eqîde nema milet gevê nema. Ê mecbûr in paş bêne tîvê Amerîka. Eva nebî îlac. Belê. Kak Îsmaîl tu li Barzan de tu gelek bo xelkê te axiftî û xelk dewrûberê te kund bû. Çend. Xelkê bawerî bi gotinê te hebû û û bawerî pê înaye û nûke jî tu heriyê berdewamî peywendê xwe da li gel miletê Barzaniyan ne. Ez ê bême te Şêx Ehmed e, Şêx Ebdulselam e, çakê Barzanî şa me ne. Dê em rêka Barza pêlîn. Heker mala mala Şêx Xurşîd e dijminatiya min nekiriba, ew baş bi vê qesê dikin setê nohet da bawer bê ke ew ast dibê. Setê nohet. Dijminatiya te kir. Bawer ke bes wa dijminatiyeke we te vê qanê kir. Yanî rastî rastî kutuv beşer miletê dê hu erzan firoşî. Yanî kutuv beşer hu erzan heft dinyayê hu dene Barzaniyekê Barzanî xwe nafiroşî. Qîmeta beşer e mesele li vê dinyayê. Bes keyfê te wan e. Hîç mişkîle nîye. Bila kurê te wan ji tenê bimînî li aqar e. Bila welatê xerîbiya bî wekî xwe dane. Mirîdê xwe dane wekî xwe dane dêvseyê. Baş bizane. Xwe dan kire derê dê wişkene derê. Dawa şehîd bîna xwe dane kir dawa kuştina hoş dike. Ha xwe dan kefte hepsê dê kevîte hepsê. Şêx Ebdulselam derkat geriya gotî gelî ulemayê Îslamê li Îranê, Tirka li Êraqê. Gotî gelî ummeta Îslamê eve kufr hat tiviya vê împeratoriyeta Osmanî vegêrîne. Kesê pişt lê girt. Ê malûm e di hûl me hête. Kes sahibê namîsa xwe nî hevro Seerdê Barzan. Seerdê Kurdistanê. Hê eva rêka Barza ya. Kî sebeb e? Rêberêt me sebeb in? Rêberêt me sebeb in yan em xwe sebeb in? Hel wextê Adem heta evro zatê pêxember e, zatê Nûh e, zatê Îsa ye, zatê Mûsa ye cehlê ummetê sebeb e. Pêxemberê tate ummetê li cehlê bînî ne derê. Ummet tiviya li cehlê bête derê. Ummet ku li cehlê neyête derê dişken. Ummet tiviya tê bike. Ummet tiviya bikete besîretê. Kak Îsmaîl. Kesê ku bîte sebeb ku ummet kevîte besîretê eynî saetê borza dê tê be. Belê. Temam ez dê vê çavpêketinê dîmayî kînim. Ev ez bawer dikim heta vê re bes e û em şên careka dî bi vîdyo li gel te baxivîn. Ev dê nûke vê sibehî dê belave kem dê ev rike montaj kem. Ez hez dikim. Gotina te ya dîmayî kê? Gotina te ya dîmayî kê çi ye? Ew e ku ewelen bo qesî ez dikim vebirîn tê de nebît. Ebeden. Ya paştî bo miletê Barza ez vê peyame tinêrim gelî miletê Barza. Bes e bênê ev e Xurşîdî ye, ev e Ehmedî ye, ev e Şîe ye, ev e Sunnî ye. Ev rû deraveka tenga hatiye pêş bo me Îslamê. Deraveka tenga hatiye pêş. Nabî xetayê tê de bikey. Tevîya tifaq bî. Wallah hezar mizaharat ken. Wallah hezar mizaharat ken. Îlacek vê nakevî. Îlla em Îslam bi xwe pêk beyîn digelêk. Nexwe kafirê di kufrê wekî Emrîkeyê sibe Daişeka dî dê çêke, dê ti me berde, dê tê dî berde, Îslama bêfam, Îslama kûre, Îslama nezan, dê çî kunekî dê reşarekî dî bo me çike, do bête se erdê me talanê bîte. Tevya besîret me hebî, tifaq me hebî, bes seve luxeta mezhebî bînîne pêş, be teassuba mezhebî, teassuba qewmî, eve çakanî şo me nede. Spas kir. Illa miletê kurdî ku do bigrî bin hukmê Îslamê be, rîcayê min ê li miletê Barzayî bila Îsmaîlê pabên, hindî dî bila Îsmaîlê pabên bes bi xwe têbigin. Spas kak Îsmaîl, eve peyamê te. Bes miletê Barzayî ku do bigrî ti rêka razîbîna Xwedê. Biratî birayê ku tu bigire. Belê. Spasiya te dikim kekê Îsmaîl. Ev e dê bite heleqek ez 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 belave bikim. Sibehî dê belave kem. Ev rûke dehê heyvê ye. Dehê heyva dehê heyva du 2024 ye. Sibehî dê belave kem yazdehê heyvê. Û heke tu gotinekê ez jî dê dîtina xwe bêjim. Ez Divê gotina min ser ser boçûnê te hemiyê dibît îxtîlaf me hebîtin lê ez bînim xeta ne xetayên Amerîka ne xeta xetayên me ne ku me ev zalime li ser xwe qebîl kirîn ev taxote me li ser xwe qebîl kirîn ku ew bi keyfa xwe çarenivîsê me bû layê rastê ben bû layê çepê ben me bikene dijminê vî me bikene dostê vî bê ku em hez bikin bê ku îrada me ya beşdar bîtin di girtina her biryarekê de. Ez spasiya te dikim û dê li vê re.